kiriye li Temiyê. Îro di pêşengtiya ciwanan û Kongre Star de ev meşa hat lidarxistine. Ev meşa jî ji bona azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ye. Yanî ji xwe ev demek bûye em dibe di nav hemleyê de ne. Hemle dem dema azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ye. Ji xwe yanî berî berî çend rojan jî meşeke girsehî di herêmê de li ser astiya herêmê me hat darxist. Û hîro jî li nahiyê Şêranê hatê darxistine û her yenî di sibah de jî em dest bi konê çalakiyê ji bo azadiya Rêber Apo dikin û eynî demê jî wekî jinê ciwan em komxebateke jî li dar dixin ser esasî azadiya Rêber Apo û her wekî din yanî gelek çalakiyên me bi vî rengî hene. Ji xwe di dawî de jî em dibêjin yanî rastî Kesê ku behsa mafê mirovahî dike xwedî rêbertî derkeve ku bikaribe rastî Rêber Apo îdina ew qasa sal bûye. Ketiye 24 saliya xwe îdina fîzîkî di nav me de di nav me de be. Ji ber ku azadiya Rêber Apo azadiya civakeke ye, azadiya gelekî ye. Her kesek jî dibêje azadiya Rêber Apo azadiya me ye, hebûna Rêber Apo hebûna me ye. Em jî taybet wekî ciwan Ji bo bangawazê xwe ji bo tevahî civakê dikin. Yek ku îro Rêber Apo heya niha ji wan re bûye hebûne, careke din ew jî ji Rêber Apo re bibine hebûn ku bikaribin Rêber Apo nav me de azad bikin. Navê min Zeyneb Nehsan e. Li gundê Qeremov kar û xebatê dikim, Kongra Star de kar dikim. Em dibêjin ew tecrîdê li ser seroketî tê meşandin li ser hemî gelên Kurd û li ser hemî jinan tê meşandin. Ji ber fikr û felsefa Serok Apo em gihîştine vê merhelê. Me wek jin ji bo jinan seroketî her tişt kir ji bo jin xwe nas bike, azadiya xwe nas bike. Îro jî me werê xwest me tê xwestin ku em jî tekoşînê bikin û em jî seroketî bi fîzîkî rêzgar bikin û azadiya wî di nav xwe de em bibînin. Lê hema em dibêjin em wek jin em her rojane çi werê xwestin û li çi çalakî bin, çi berxwedanî bin, çi meselen çi meş bin, çi ew bin em e rabin. Û em ê tekoşînê bikin ji bo serok, ji ber serok ji bo jina her tişt kiriye, jin jinê xwe nas kir, dema azadiya xwe nas kir bi fikir û felsefa Rêber Apo îro meselen jinê jin derdikeve her qadan, jin derdikeve azadiya xwe nas kiriye, jinê xwe çiqas şexsiyeta xwe pişt fikir û felsefa Rêber Apo da. Û em jî îro ji me wek jin tê xwestin ku em jî tekoşînê bikin. Ku em werqas tecrîdê li ser seroketî em rakin û seroketî fîzîkî di nav xwe de em bibînin û azad bikin û heya dawî jî çi me werê xwestin em ê bikine. Ema serok ji bo me her tişt e. Li eno ku serok tune be em gel em jî tune ne, em wek jin em jî tune ne. Seroketî bi fikra xwe. Bi her meselen bi şiklekî em bêjin berxwedanî kir ku ji bo jin xwe nas bike û ji bo gel hemî gel azadiyê xwe nas bike û mafê her kesî mafê xwe nas bike lê hîro jî me jî werê xwestin em ê her çi werê xwestin em ê bikine ji bo seroketî tecrîdê li ser serok tên kirin û hemî kes çavê xwe jê re digirin yê ku dibên em mafê mirovan in. Werqas tecrîd li ser seroketî tê meşandin, hevdîtin neyên kirin. Malbat pê re tiştekî wî mesela nabîne, ne ziyaretî wî ne her hemî kesan bere cem seroketî nadin. Tecrîd her dim li ser serok giran dikin. Tecrîdê dema ku li ser serok giran dikin ew tecrîda li ser weke jin em dibêjin li ser hemî gelên Kurd û wekin jin giran dibe. Em ê berxwedanî bikin ku çi ji me were xwestin jî em ê bikin. Ku heta em serok bi fîzîkî rêzgar nekin, em wek şexs xwe rêzgar nabînin, em xwe jî azad nabînin. Em heya çi ji me re were xwestin em musteed in bikin û em ê tim jî bikin û em ê her roj jî li qadan bin. Yanî em din çi ji me re xwestin em texsîr nakin. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Bijî berxwedana Îmraliyê! Bijî berxwedana Îmraliyê! diçe cem û derdikeve tu agahî tu agahî nade, tu daxuyanî nade. Ev rastî wekî gel em dikevin cihê şek û gumanan. Em dixwazin rewşa serokê me diyar bibe, rewşa serokatî çi ye û her kesekî ku dixwaze pirsgirêka Rojhilata Navîn were çareserkirin gerek berê xwe bide Îmralî. Ji ber ku însanekî 23 sal in li Îmralî di navbera çar dîwaran de di nava cizîrekî avê de ye ku tu kes nikane xwe bigihînekê, ev însan çima ji azadiya xwe yê fîzîkî mehrûm maye? Ev cî şik û gumanê ye ku CPT derdikeve û tu agahiyan ji serokê me zelal nake. Demekî serokê me biryarên wan tiştên hane şaş ku li ser gelê Kurd dixwazin bidin meşandin, seroketî qebûl nake. Ji bo navê seroka CPT derdikeve tu agahiyan nade gel. Em wekî gel wê her tim li qadan bin. Em gelekî tune nabin. Em gelekî bi rastî gelê berxwedêr in. Ku her tim çi qasî dijmin bixwaze me tune bike lê tersî wê em ê rabin. Bi vê felsefê em mezin bûne. Em ê li ber xwe bidin. Em ê tekoşîn bikin.